Ji xwe ji ber vê korona jî eva dawî ku li bajarê li herêma Cezîrê derketî yanî rêveberiya xweser jî icraat in standin gorî wê jî yanî tedabîrê xwe kirin. Yanî her kesî jî aliyê milet ve jî yanî hinek ji wanekê jî meselen tedabîrê xwe kirin kemame xwe meqem ava kirin lê hinek wanekê jî yanî Yani ser xwe ve avêtin. Yani meselen çawa got tiştek tune ye yani meselen. Lê rixmê wilo jî korona jî zehf e. Ev êşa hanakê jî zehf e. Lê ez jî yek ji wanakê jî kemama wanakê heq ez deynim. Ev jî cihê rexneyê ku em nedanî. Yani evana henik pêr nabin. Evana cersûmeke yani nava cismê însan de diwezeyê. Ser vê yekê jî ku bê alî milet ve jî tedabîrê xwe bike, dûrî alî sûkê eçqeyê ve bike, tecemuata wanekê bere çênebin. Rêveberiya xweser jî ji xwe yanî rapor jî qerar jî derxist ku ser vê tiştî bila nû tecemuat lexw bibin. Lê alî milet ve jî nû tiştên lazim e ji alî mal yanî alî malbatê ve yanî gerek e nû bibên malê meselen nan, xwarin evana bînin ew jî gerek e. Lê bila rêveberiya xweser jî yanî navbera vî tiştî û vî tiştî biqarîne yanî meselen yan û qerarê xwe derxistin û meselen hezra xwe danîn bila û rixmê wilo jî nanê alemê xwarina alemê yanî bila yanî ihtiyacatê wanekê jî bigihîn wanekê yanî yan vî tiştî bê wê çênabe vê tiştî wê çênabe. Korona yanî wiqaya gelekî baş e. Yanî ke însan ku destê xwe bieqimînê, kemama li xwe kê, ji bo tadil li dora wî jî neyê û li hevalê wî jî neyê û yanî zarokê wî jî neyê. Ana ême bilakî em dirin meşvê em tên jî em xwe dişoxin, em destê xwe dieqimînin, em çekê cilê xwe jî datînin. Ji bo xatirê meselen yanî ku îro însanek pêkeve gerek di mala xwe de yanî ya hecr sihê ji xwe re çêke, ji bo tadil li dora xwe jî neke. Qerara wan baş e yanî yanî ji bo xatirê ev mesela korona gelekî baş e. Îro ana gelek însan hene dibê meselen çima danîn, çima yanî meselen hezir çêkirine na. Bilake ji bo miletê me baş e yanî. Îro wexta 10 heb pê bin çêtir ku 100 heb pê kevin. Yani ew 8 hebê han bi 10 heb pê kevin. Însan ku sêtirê li ser bike çêtir ku miletê me yanî em berê wek miletekî feqîr e û miletekî yanî wed'î berê ev 8 sal herbê de yê. Mesela koronayê jî gelek te'dil wan bû. Xwedê banga me ku însan her yek wiqeya xwe nefsî bike di malê de jî û ji derve de jî. Ku derket malê de yanî nû derkevî derve ku di kemamê deyne lebkar xwe kê û yanî wiqeya gelkî gelkî baş e. Ji bo te'deyê li gol dora xwe neke. Ti nîne pê bes ji eydê pê de gereka înşallah wê biryar pê kê înşallah. Encama em dixwazin her kes weke gotî Kemama deynê û vê tişta henagê te dît eltîzamê pê bikê tişkî baş e ji bo her kesî, ji bo miletê me tev de û ji bo me jî ji bo hemû însanê miletê me îro di mentîqa Cizîrê de dieyşin. Tişkî baş e.